Ji bernameya gundê me silav û rêz. Em ê îro navçeya Kopa Mûşê bikin mijar û ji we re bidin nasîn. Kop ango Kop, yek ji navçeyên li ser parêzgeha Mûşê ya herî mezin e. Peyva kop di wateya serî de ye. Ew jî têkildarî tepik û gir e. Dîsa peyva kop tê wateya tas, fincan û kûp jî. Kop jî di wateya kulekî ango topaliyê de ye. Tirk jê re bulanık dibêjin. Kop li ser rêya Mûşê û Agiriyê ye. Ji Mûşê 107, ji Agiriyê 155 kîlometre dûr e. Firehiya erdnîgariya navçeyê 1706 kîlometrekare, bilindahî ji asta avê 1480 metre ye. Li rojhilatê Kopê Kelê ango Milazgir, li rojava Gimgim, li bakur Erzirom û Xinis û li başûr jî Xelata Bilîsê û Têlî hene. Di navbera Kop û Milazgirê de 25 kîlometre heye. Navçe ji nê şaredarî heft tax û 56 gundan pêk tê. Zêdetirî 20 heb jî mezreyên li ser van gundan hene. Li gorî hejmartinên herî dawî hejmara nifûsa navçeyê bi giştî 77,592 ye. Lê li gor statîskên berê nifûsa navçeyê hetanî 85 hezarî çêbûye. Kopê di sala 1927 de statûya navçeyê girtiye. Aboriya herêmê bi piranî li ser çandiniyê ye. Li herêmê zêdetir genim, ce, nîsk, silq û her wekî din têne çandin. Ji bilî çandiniyê gelê herêmê sewalan jî xwedî dikin û di heman demê de bazirganiya sewalan jî dikin. Zivistana herêmê piranî berfî û sar, havînan germ û ziha ye. Dîroka Kopê jî wekî ya herêmê pir kevin e. Li herêmê medeniyetên weke Medî, Hûrî, Urartûyî, Bîzansî, Osmanî, Ûriz û her wekî din desthilatdarî kirine. Herêm jî wekî hemî deverên Kurdistanê hetanî şerê cîhanê yê yekem her dem di bin hukmê mîrektiyên Kurdan de bûye. Piştî parçekirina Kurdistanê û şikestina serhildanên Kurdan rewş ji bo Kurdan xirab bûye. Li gorî hin îdayan navê herêmê di dema Urartuyan de Horhorikî bûye. Beriya komkujiya Ermenan gelek Ermen li herêmê hebûn. Gundê ku Ermen lê jiyane navê wan jî bi Ermenkî ye. Kurd û Ermen wekî biratî bi hev re li herêmê jiyane. Di serhildana Agiriyê û dagirkirina Ûrizan de gelek caran Kurdên aliyê Qers, Ardaxan û Erziromê koçî Kopê kirine. Di sala 1956 de ji aliyê Şevşada Artvînê jî însanan anîne li vir bicî kirine. Lewra jî civaka navçeyê bi rengên cuda ne. Di nav sînorê Kopê de Gola Qazan ango Xaçlî heye. Ava golê ji çavî û jêderkên çiyayê Bilîcanê dertê. Avên jêderkên hetanî golê zelal diherikin û bi têketina golê re lîş dibin. Lewra jî Tirkan navê Bulanık ku di wateya lîşbûnê de ye lê kirine. Piştî ku av ji golê derdikeve navê çem dibe Korsu. Balkêşiyên erdnîgariya navçeyê Çiyayê Bilîcan, Çemê Miradê, Çemê Heftreng ango Çemê Xinûsê, Gola Qazan û Gola Elîbonciyan in. Çemê Miradê yek ji şaxên Çemê Firadê yê herî girîng e. Jêderkên çem ji çiyayên Giyadîna Agiriyê dertên. Çemê Miradê ava çemên Heftreng, Gokşêr û Çemê Reş digire û tevlî Firadê dibe. Dirêjiya Çemê Miradê yê nav sînorê Mûşê 206 kîlometre ye. Şiklê erdnîgariya navçeyê çend gund ne tê de bi piranî rast e ango deşt e. Ev deşta fireh û mezin têra xwe dahatûyekî xwe heye. Taybetmendiyekê vê deştê heye gelek balkêş e. Qulingê rewan ku bi Tirkî ji wan re tellî turna tê gotin tenê li vir hene. Di vê deşta bi qasî xwe rengîn de gelek riwekên xwezayî û gul û guldank hene. Bi taybet di demsalên biharan de bi rengê lalezar û bûkaniyan dixemile. Firehiya deşta Kopê 525 kîlometrekare ya Lîzê 160 kîlometrekare ye. Li navçeyê gelek zozan hene. Li çiyayê Yaxûbaxa zozanê bi navê Yaxûbaxa, Daşîn, Kekelî û Atoma hene. Li çiyayê Bilîcan zozanên Dûman, Heyat, Orte û Kazim hene. Li çiyayê Kolî Baba jî zozanên Eliyê Kulek, Koyuna Xilî û Kanîbûkê hene. Çiyayê Kolî Baba çiyayekê navber e ku kilamên mêrxasiyê li ser hatine çêkirin. Li Kopê çend çiyayên weke Kela Ewnî, Qendîl, Çîxan, Xizir Baba, Axtaş, Axdoxan û Şîrazan jî hene ku bi xwezaya xwe herêmê dixemilînin. Li gundê Saliha û Melakendî du heb medrese hene. Li Salihê qenalên avê yên kevnar jî hene. Li gundê Lîz dêra Meyremanê, li Şêx Yaqûb bermahiyên du dêr û keşîşxaneyên kevnar hene. Odinçûr gundekî kevnar e. Niştecihên gund Kurd, Qereqapaxî, Terekeme ne. Kurdên vê derê ji eşîra Redkan in. Di sala 1912 de li gund zêdetirî 1200 Ermenî dijiyan. Sê mezreyên gund hene, Goma Birahîm, Zozanê Heşîn û Goma Hecî Dogan. Bilîcan him gund, him çiya û hin herêm e. Li herêma Bilîcanê çend cîhwarên weke Dûman, Pertîsar, Şixîs, Zoç, Xançar û Kosasar hene. Koxak di nav gundên Kopê de yê herî zêde nifûsa Kurd lê dijî bû. Niha di bin golê de maye. Di qeydên sala 1912 de li gund 780 Kurd, 472 Ermen dijiyan. Mezreyên weke Kenêr, Pirnaşîn, Şêx Mîrze û Çirê li ser gund in. Leter ango Talarîk hetanî destpêka sedsala bîstan Kurd û Ermen bi hev re lê dijiyan. Di sala 350 de Qiralê Ermen Dîran ango Tîran ji aliyê Îraniyên di bin fermana Şahpûrê duyem de li vî gundî çavên wî têne korkirin. Hetanî sala 1830 jî li vir bi qasî 300 Ermen dijiyan. Piştî vê salê şêxên ku ji aliyê Bilîsê li gund têne bicîkirin mal û milkên Ermenan dikeve destê şêxan. Di derbarê vê mijarê de gotareke balkêş heye di kovara Masîs de hatiye weşandin. Piştî koça Ermenan ji aliyê Şêrana Gumuşxanê Tirkan tînin li vir bicî dikin. Gundî ji eşîra Celalî û Xelasanî ne. Gelê navenda navçeyê û gundan debara xwe zêdetir bi cotkariyê dike. Mêşhingivî jî yek ji debara xwecihiyan e. Li herêmê ji bilî fabrîqeya şîr a Bilîcanê kargeheke hêjayî behsê tune. Korta Çemê Miradê ji bo masîvaniyê cihekê guncan e. Tevî Çemê Miradê li Çemê Korsu û Gola Kazanê jî masîvanî tê kirin. Di van avên mijara behsê de gelek cûreyên masiyan hene. Bi piranî masiyên pelsor, masîpang û masîperk in. Tirk ji wan re alabaliq, sazan û kefal dibêjin. Navenda wêjeya devkî ya Kurdî Serhed e. Ango welatê jor e. Ev herêm ji Mûş, Qers, Erzirom, Agirî û Hawirdorê pêk tê. Di vê çanda kevnar a devkî de dengbêjê herî kevn ku weke efsane tê pênasekirin Evdalê Zeynikê ye. Dengbêj Resoyê Qilîwelî û dengbêj Zahiroyê Kopî vê ekolê derbasî derê welat kirine. Lewra jî Kop di warê dengbêjiyê de roleke girîng dilîze. Ji ber zindîbûna çanda dengbêjiyê gelek dengbêjan xwe li herêma Kopê girtine. Dengbêj Reso ku ji Qereçana Erziromê ye piraniya hunera xwe li Kopê û gundên wê îcra kiriye. Reso di sala 1951 hetanî sala 1976an li Kopê dijî. Bi dorê re li gundên weke Xêrgîs, Arincik, Koxak, Xoşgeldî, Piyong, Qeraxil û Gopalan dijî. Navberekî diçe bajarê Manîsayê. Di sala 1980 de vedigere diçe li gundê Pageyê Mûşê bicî dibe û sê sal şûnde jiyana xwe ji dest dide. Dengbêj Ferzê dengbêjê herî mezin ê herêmê ye. Di sala 1850 de li gundê Kevir ê Kelê hatiye dinyayê. Di zarokatiya xwe de tevî malbata xwe ji Milazgirê diçin gundê Xelê yê Kopê. Li vir dibe dengbêj û bi vî gundî tê nasîn. Şagirdê dengbêjê efsanewî Evdalê Zeynikê ye. Lewra jî tesîra wî li ser gelek dengbêjan çêbûye. Bi taybet di perwerdehiya dengbêjên navdar ên Serhedê Reso û Şakiro de zêde rola wî çêbûye. Di sala 1930 de di dawetekî eşîra Hesenan de bi guleyê qezayê tê lêdan û jiyana xwe ji dest dide. Wekî din dengbêjên weke dengbêj Pero, dengbêj Feqî Silêman, Sebriyê gundê Xelê, dengbêj Bedewê, dengbêj Zaxiro, dengbêj Şakirê Kopê, dengbêj ango qasîdebêj Mela Xalidê Koxagî, qasidebêj Mela Xalid, dengbêj Sidîq, Mihemedoyê dengbêj hemû ji Kopê ne. Belê temaşevanên hêja, em ê jî bi kilameke ku li ser dengbêjê nemir Ferzê hatiye çêkirin bi deng û awaza dengbêj Şakiro xatirê xwe ji we bixwazin. Hetanî hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we. Helebana Xwedê Xaliqê Alimê Dûrkî hazir a bi reşgerîne dawetekê li gundê Kevir Şêvî şandine dûkekê. Mehmed Salih Kewê got, Dilşayê dengbêja ji malê siwar bi kêlekê ketiye Sulhedînê birazî. Mihemedê Elîkê berê xwe dane kêfê bi dawetê. Car tu dêna xwedê wê sivingê mal xirab û Zekiyê Mêralî xêrê neke wayê qe nebîne derbekê bi dest berdabû. Bedena kekê Mehmed Salih Kewê got, Dilşayê dengbêja birîna wî kûr û pir xedar e derba bêxwediya man hêrê. Bê doxtor.